Hevdîtina mezin bêka di saet şenda de li ku derê em nizanin. İnsan di nav emrê xwe da gelek caran soz dide, qewl dide. Dibêje ku filan saetê, li filan derê, filan gavê, filan kes em ê bi hevdû rabin. Em ê werin cem hevdû. Em ê hevdû bivîn. Lê insan gelek caran xwe nagîne wan hevdîtinan, xwe nagîne wan qewlan. Ji ber ku em beşerin yani hayat dizivir e. Lê insan hevdîtineka wî heye, qewlekî wî heye. Bi mirinê re bêguman. Ne wextê wê zane, ne dema wê zane, ne li ku derê ye, ti carî em nizanin. Lê ne mimkün e ku em xwe negînin wê hevdîtinê. Ne mimkün e ku em xwe negînin wê qewlê. Tişkî ecêb e ku meriv ne wextê wê zane, meriv ne dema wê zane, meriv ne zane li ku derê ye, lê ne mimkün e ku meriv xwe bigîne wê derkê. Ne mimkün e ku meriv ji mirinê bireve bêguman. Ne mimkün e. Her wiha insan 5-6 salê xwe dide ji bo ku bêguman di vê dinyayê de rahetî bijî. Di vê dinyayê de be. Lê ew emrê ku bêdawî, ew jiyana bêdawî bêguman ji bo wê naxebite. Tişkî zav ecêb e. Di nav vê xiracirê da, di nav vê xiracira dinyayê da mirin meriv dibêje wê ti carî negîje meriva. Di nav vê xiracirê da. Meriv dibêje ji xwe herhalde ez ê nemirim. Kî dibêje ku ez ê illakî ez ê van roja ez ê bimirim ya jî hesabeka bi vî rengê dike. Kes hesabeka bi vî rengê nake. Heta ku yekî ku nîzîkê meriva, yekî ku dilê meriva li gel wî ye, yekî ku dilê meriva nîzîkê hevdû heta ku ji ba meriva diçe. Gidim berê. Em li malê me telefonek hat. Çaya me destê min daye. Kurê xwişka min got ola bavê min miriye. Heta wê hingê yani her tişt normal bu. Piştê wê yekê jiyan sekin yani. Men nikare bêje tiştekî. Îdî ew kes, ew şexs îdî tune. İdî em ê ti carî wî nebînin. Meriv dibêje ti carî meriv namire bêguman. Lê heta ku yekî ku ji ba merivan tê heta ku diçe. Ev dolar, ev euro, ev çûndin, ev hatin, ev xiracir, ev hilbijartin, ew ê her tişt bi dawî bibe. Her tişt ew ê bêmane bibe. Derawîn dinya. Dinyaya derawîn. Ji bo vê dinyayê em dişxulin 5-6 salan lê ji bo axiretê, ji bo jiyana bêdawî em ti carî naxebtin. Em ê tev bimirin bêguman. Lê dema ku dilê meriva bi yekî vaye, dema ku ew cem merivayê meriv plan dike, hesabê xwe dike, çûndina hatine, îdî ew ê tune be. Her tişt vala, her tişt vala çêdibe. Her tişt vala. Malbat gelekî wisa xweş sekinîn mezelê wî, gora wî, wî defin kirin. Lê kawere ji vî re bêje. Kawere ji vî re bêje ku ew îdî tune. Dilê me bi hevdû babû yani. Ew ê tune be îdî. Derawîn dinya. Her tişt vala ji bo vê dinyayê ku mer ji bo vê dinyayê dixebite. Ew roj, ew saet ku were her tişt diçe. Çi xweş gotiye helbestvan, çi xweş gotiye van hestên wek bêjin yên mirinê. Tu bigerî li deşt û zozanan, tu bimînî li qesr û qonaxan. Emir biçe 500 sala. Mirin heye mirin. Tu bigerî li deşt û zozanan, bimînî li qesr û qonaxan. Emir biçe 500 salan. Mirin heye mirin. Bibî Rustemê wek zalan, wek Nuh bijî 1000 salan. Wek Süleyman bibî sahib malan. Dîsa mirin heye. Dîsa mirin heye mirin. Derawîn dinya. Her tişt vala ye. Tek rastiyek heye. Ew jî bêguman mirin e. Xêrat. Serçavêm serserê min hat.